دم باش کدار نجا ورا پرخودرس پودکسته از عمر فاروق برانج و پودکسته نوتن خاین سر کلتور sanat و ادبیات رادگینم و ساعته و دقیقه ونلکوبن به دنگ خا بورامه Canip Yıldırım da Hatırayın Xayn Diyarbekir'i da bale dikşine ser zamanbazıya Süleyman Nazif u de zanin ko hemşeriye wî de wexta da diplomateki kur u derin bûye. Li gor neqilkirina Canip Yıldırım, gava Ekrem Cemil Paşa u Qedrî Cemil Paşa ji Süleyman Nazif ra behsa karên Xayn li Lozanê dikirine, Süleyman Nazif ji wan xarziyên Xayn xam û xort ra digotiye kurrê min hûn neçûne Lozanê, hûn çûne Zozanê. Ser vê gotina têraxa manîdar, Canip Yıldırım dibêje Süleyman Nazif bi vê gotinê dixastiye ku bêje tehsîla we ne tehsîle û hûn li ser millet û milliyetê jî tiştekî nizanin. Di şor û şertên îro da Ekrem Cemil Paşa û Qedrî Cemil Paşa eşkere li eyan beyanê ji pêşengên Kurdperweriyê tên hesibandin. Lê Süleyman Nazif bi kar û kirên xwe bi rêberiya bo rizgariya Tirkan tê naskirin. Bes hin xatira û raporên îstixbaratê raber dikin ku li ser Süleyman Nazif yek îşaretên Kurdperweriyê hebûne, lê dûra êdî ku çi bûye wî ew perwerî ji xwe daweşandiye û dageriya ye ser rêya Tirkperweriyê. Mesela Cahit Tanyol di kitaba xwe ser Kurdan û Tirkan da behsa li hevrasatineke Yahya Kemal û Süleyman Nazif dike. Ew her du şarên di dawiya salên 1910 ra bi îşxala İstanbulê ra bi hev ra ketine matemeke millî, rokê li Beyoğlu'yê li hev diqelibin. Bi gotina Yahya Kemal ve Süleyman Nazif çito ku çav li wî dikeve kêf xaş dibe û dibêje Yahya bravo, meseleyeke mühim heye, lazim ez û tu here niciyekî rûnin xeber bidin. Her du şairên şîra Tirkî derbasî loqantekê dibin û ser wê meseleya mühim xeber didin. Süleyman Nazif ji Yahya Kemal ra dibêje bravo, Kurd li Stenbolê cemiyeteke çê dikin. Di halê hazir da temamê milletê dinê ji Tirkan nefret dikin. Nabe em li ser navê Tirkan hereket bikin. Em herin li dora wê cemiyeta Kurdan kom bibin û ji wir bimeşînin mücadeleya xwe. Yahya Kemal tavilê wê teklifê red dike û Süleyman Nazif jî ji wê riyê vedigerîne. Lomaya herhal di hin belgeyên İngilîzan yên sala 1919 da sekin û siyaseta Süleyman Nazif geh li xêra Kurdan xuya dike, geh li xêra Tirkan û geh jî li xêra her du milletan. Elbet İngilîzên zana gumanê datînin ser vê dudiliyê û di raporekê de jî dibêjin belkî Süleyman Nazif tenê bo nehf û faydeya hikûmeta Tirk li meseleya Kurdan dinêre. A dilan da, a aqilan da tarîx dide zanîn ku Süleyman Nazif di sala 1927 da çend salan piştî avabûna Cumhuriyeta Tirkiyê miriye. Ji edebiyata Tirkî Yakub Kadrî bi zimanekî qehrtê da dibêje Süleyman Nazif rû nedaye Mustafa Kemal ji mücadeleya xwe ya millî poşman bûye û di taliyê emrê xwe ra jî ketiye halekî xizan û perîşan. Yakub Kadrîye dibêje Süleyman Nazif li Nîşantaşiya Stenbolê li maleke biçûk di odayeke teng û tarî da bêyî ku nasek kesek li cem wî hebe canê xwe ji dest daye û ji wê malê balê dikşîne ser sêvekê. Sêveke gezek lê ketî li ser maseya li ber serê wî. Godarên hêja em hatin dawiya bernameya xwe. Metna vê bernameyê hûn dikarin ji perxudres.blogspot.comê bixwînin. Perxudres Podcast her pênşem di saet 5:05 PM da bi beşeke nû bi we re ye. Vê gavê bi xatirê we.